Cadeka berî 27 sala hatibû dirustkirin ji bo kûçkeka serokê rejîma ji navçûyê Iraqê ku dikevîte rojavayê nahiya Sersinkê. Di niha de ew cade bûye rêkeka serekî ji bo piraniya hewlatiyên deverên dikevine sînorên qeza Amêdiyê. Wek rêkeka derekî ku di nava bazarê Sersinkê de naborît. Lewma jî hewlatiyên nahiya navbirî dibêjin ev rêke egerekê serekî yê lawazbûna bazarê me ye. Bawer gelek tesîr li me kirî û me her şarek rêka reîsî ji minteqa Sersinkê vebîtin. Gelek zarar bû sîka ya am ya ticarî. Xwedê seyda me rêk Sersinkê cihekê giştiyarî em xwe zanin. Weke rêk ji rexê dî re çû ev minteqa hesaba wekî gundî lê hat. Heta heddekî tesîra xwe kir bîtin heke balopiti seyaret wê rabiçin nehên nîveka sîka Sersinkê rabiçin. Kepra li wêrê çê dikin fêqî li wêrê difirûşin her xelkê Sersinkê bi xwe çine wêrê. Îhtimala eger ew şara li wêrê neba belkî ev kesê çine wêrê havînê kepra çê dikin fêqî xwe difirûşin nebû ew tişt. Meselen her da Sersinkê bi xwe fêqiyê xwe firûşin. Wek ew hewlatî dibêjin ew rêvîngên ji Duhokê dihêne qeza Amêdiyê û deverên wê û berûva jî. Di wê rêkê de hatin û çûnê dikin bê ku her bihêne Sersinkê. Lewma jî bazarê caran nemaye. Codo Saddomî an codo şehîdan û ket bênê gelek gelek sîkome û kiriye sifir. Yani be'tîbar 800 sadê sewret vêrê ronohên. Hemî wêrê ro çin. Şêla duzê dêra lûkê omêdiyê berî nûkê hemî vêrê ro totin. Ev cade li sala 1989 ji bo kûçkeka serokê rejîma berê Iraqê hatibû dirustkirin. Ku di wî demî de hatin û çûna hewlatiyan di wê cadê de ya qedexe bû. Lewma jî hemî hatin û çûna xelkê ketibû di nava bazarê Sersinkê de. Û di wî demî de bazar û geşt û guzara wê geleka bihêz bû. Di demê xwe de ew cade bo evê kûçka li pişt min diyar hatibû çêkirin. Lê di niha de wekû hewlatiyên Sersinkê dibêjin, her ew cade bûye egerekê serekî ku bazarê Sersinkê lawaz bibîtin. Çunkî piraniya hewlatiyên qeza Amêdiyê û dewrûber hatin û çûnê di wê cadê de dikin. Nihat Ûremariyên Artî, Nahiya Sersink.